Hûn niha hûn ê vê hûn ê tabloyekê bibînin, nexşeyekê bibînin. Piştî êrişa Tirkiyê li dijî Rojavayê Kurdistanê gelek welatan firotina çekan ji bo Enqerê rawestandin. Di nava wan welatan de gelek welatên NATO jî hene. Ji xwe ev cara yekemîn e tiştekî wiha rû dide. Yanî welatekî NATO qedexe bike ku çekan bifiroşe welatekî din yê NATO. Ev tu caran nebûye, cara yekemîn e ku li ser serê Tirkiyê vê biryarê pêk tînin. Di navbera sala 2008 û 2018 de yanî di nava deh salan de heşt milyar û 341 TIV çek ji bo Tirkiyê hatine firotin. Belkî nav meraq dikin TIV çi ye? TIV yanî Trend Indicator Value yanî miqyaseke firotina çekan e pê tê pîvandin. Welat li şûna dolar û euro çekan bikirin û bifiroşin bi TIV bazirganiya çekan dikin. Ev naveke li ticareta çekan tê kirin di warê kirîn û firotinê de. Tenê weke zanyariyekê, agahiyekê min ji we re pêşkêş kir. Binêrin kîjan welatî firotina çekan rawestandiye yanî êdî çekan nafiroşe Tirkiyê. Di serî de Almanya tê. Almanya welatê herî zêde ku çekan difiroşe Tirkiyê. Berî du rojan Angela Merkel rawêjkara Almanya jî serokwezîra Almanya gotibû ku êdî ew çekan nafiroşin Tirkiyê. Di nava wan çekan de jî tanka gelekî naskirî ya Almanî heye navê wê Leopard e. Yanî êdî Almanya tank yan jî panzera Leopard jî nafiroşe Tirkiyê ku di navbera sala 2008 û 2018 de bi qasî Almanya ha Almanya tenê bi qasî 782 milyon TIV Almanya çek firotibûne Tirkiyê. Piştî Almanya çi welat tê? Piştî Almanya Îtalya tê. Îtalya jî bi qasî 766 milyon TIV çek firotibûne Tirkiyê. Piştre jî Spanya tê, Spanya di rêza sêyem de tê, bi qasî 729 milyon TIV, Holanda tê bi qasî 267 milyon TIV, Brîtanya 77 milyon, Kanada 28 milyon TIV, Fransa 23 milyon, Norwêj 12 milyon TIV ew Miqyasa peran ku pê çek têne firotin, min got Danîmarka jî ewqas çek firotine Tirkiyê, yanî binêrin Danîmarka jî neh milyon TIV çek firotine Tirkiyê. Ji xwe re lê temaşe bikin, yanî tu welat nemaye ku çek nefirotiye Tirkiyê. Ne tenê ev in, hinek welatên din jî hene. Ji xeynî van welatên ku we dît de welatên NATO ne, welatên Yekîtiya Ewropa ne, ji xeynî wan welatan çend welatên din jî hene biryar dane ku êdî çekan nefiroşin Tirkiyê, yek ji wan welatan Amerîka ye. Di navbera sala 2008 û 2018 de yanî di nava deh salan de sê milyar û 820 milyon TIV çek firotine Tirkiyê, piştre Koriya Başûr tê, Koriya Başûr jî bi qasî 1011 milyon TIV çek firotine Tirkiyê. Îsraîl jî tê ku niha Tirkiye xwe dijminê Îsraîlê dibîne, lê Tirkiye ji Îsraîlê jî çek kirîne. Binêrin bi 549 milyon TIV çek ji Îsraîlê kirîne di nava deh salan de. Çîn tê we texmîn nedikir belkî Tirkiye ji Çînê jî çek kirîbin, lê ji Çînê jî 175 milyon TIV çek kirîne. Dema ku em li tabloya siyasî binêrin, em ê bibînin ku Siûdî û Tirkiye dijminê hev in, xwîna hev vedixwin. Bi taybetî jî piştî kuştina Cemal Xaşiqcî, Tirkiye cebheyekî gelekî mezin li dijî Siûdiyê vekir. Lê Tirkiye ji Siûdiyê çekan dikire. 62 milyon çek bi ewqas pere çek ji Siûdiyê kirine di nava deh salên derbasbûyî de. Piştre Rûsya tê. Rûsya jî bi 3 û 2 milyon TIV çek ji Rûsya kirîne. Yanî TIV weke dolar ji xwe re serî xwe de wiha hesab bikin. Weke dolar, weke euro, weke yen, weke pereyên din ew jî rengeke nav lê tê kirin TIV yanî pereyekî pê ticarên çekan dikirin û difiroşin dibînin. Yanî tu welat nemane ku çek nefirotine Tirkiyê, Tirkiyê Gelek van welatan Tirkiye deyndar e. Hûn zanin Tirkiye bi çiqas milyar dolar deyndar e? Bi 500 milyar dolar deyndarê derva ye. Yanî ev pir û ev avahiyên û ev sîteyên ku ev yanî geşepêdana ku li Tirkiyê çêdibe hemû Tirkiye pere ji derva deyn kirine û pê wê wan avakirina li welatê xwe pir in. Kirrîn û firotinan dike. Yanî Tirkiye 500 milyar dolar deyndarê derve ye. Deyndarê çi ye? Deyndarê bankan e, deyndarê welatan e, deyndarê şîrketan e, deyndarê kesan e û gelek welatan jî êdî gotin yan hûn ê pereyên me bidin me yan jî em ê li derve mehkemê li dijî we vekin. Belê ev bû tabloyek.